carî serê te xwar nebînim. Em bes xerîba li ser xaka te bibînin. Rabin civata hogiran vegerînin. Bila hêsir zuha be çav ti car nebin şil. Bes bikirî were wê dinya ji boy te bibe kavil. Lê tenê tu razî be. De min bihêle ez kelha xwe hênik bikim. Ez li mala xwe me. Ez û xwişk û birayê xwe. Girtiya bi navê Sîra de ya daxwaza me ye ku wî berdin û wî û hevaleyî teva berdin û em dengê xwe digihên dinyayê tevî ku li me bihsênin û me bibînin û wa berdin. Kezeba diyê wa şewitiya. Ne me ciyayî ne me karî bimeşî. Wellahî ne me karî bimeşî. Li Dêr Hafrê hatiye girtin. A niha belê belê li bo Kemalê ye. Me re diştexilî. A na navî niha navê Sîrya ê nav hatina ê wî ne nav wa de ye. Yanî hê maye ew şixulê 17 hevalê xwe yê di hepsê de mane. Li gorî malûmatê ji me re tên li gorî me re diştexilî ew 17 hê mane û hevalê gelekî dî hatine berdan her fedre defak tê berdan. A bes me re. Daxwaza me êsîrê me û şehîdê me ne. Va şehîdê ku ev qa şer kir, ev qa berxwedanî kirin û talîbê bextî li wa kirin, em dawa êsîrê xwe dikin, em dawa şervanê xwe dikin û heta nuqte xwîn di laşê me de heye. Ku şervanê me êsîrê me neberdin em narûnin heta wan neberdin. Ziyeke pir mezin hat. Bi rastî me ev teqez nedikir, me ev hêvî nedikir. Derba piştê me xwar û niha dîlgirtiyên me li cem hikûmeta demkînê. Dilê me rehet nabe, birîna me kûr e hetanî ku dîlgirtiyên me, esîrên me venegerin malê. Malê.